Sibha we bereket û xweşî bê. Xweşî bê li ser wan kesên dil dilxweş û kêfxweş di vê geşta me ya pîroz de geşta şêkiriyê. Şêkiriya îro şêkiriya roja 22 ye. Ev şêkirî li ser şêkiriya roja sêzdehê ya ew deh xwestek ên me nivîsandîn. Top Ten Desire. Em ê li ser wê şêkiriya xwe berdewam bikin. Destpêkê wekî her car em ê bi lîsta xwe ya şêkiriyê dest pê bikin. Deh tişta bîn bîra xwe ku em spasdar in li ser jê re. Spas, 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 elhemdulillah. Dûvre em ê werin vê lîsta xwe ya ya di roja sêzdehê de me çêkirî em ê bînin. Yek bi yek em ê bixwînin. Nefesek kûr bibin û bêjin û bihisin. Wekû ew xwestek çêbûyî. Wekû hatî çêkirin. Divê li vê dirê tenê ez dixwazim tiştekî bêjim. Dema hûn lîsta xwe derxin divê em bizanibin û em Xwedê şêkiriyê tê de dikin. Divê em bizanibin çawa ramanê xwe, fikirê xwe çawa rawestînin. Sekinandina fikra ya rawestandina fikra wextê tu tiştekî tu bixwînî tenê terkîza xwe, tenê li nefesa xwe, li hilmkêşa xwe hûr were. Bira me bi vê şêkiriyê û tenê wek tê hilmkêşa xwe distînê, ti hilma xwe distînê wekî tu nûr hekî tu distînê û tu şêkiriyê tê de dikê. Li vê dê wextê tu bi vî awayî tu şêkiriya xwe tu bikê û ev deh xwestekên te nivîsîn û tu dixwazî pêk werin di jiyana te de bi bi kêfxweşî tê kar bê vê şêkiriyê berdewam bike. Niha ev deh xwestekên ku me gotî Me ji we re gotibû divê hûn binivîsînin û hûn şêkiriyê tê de zêde bikin di wê roja sêzdehê de. Li vê dê ez ê bêjim we îro jî hûn ê rajnê de wê heger we ser rûpelekî nivîsîbê, heger li ser laptopê ye, heger li ser mobaylê ye deynin derekî ber dest yanî di xelîtka te de bê an li ber mirêkê bê li ber eynikê bê an em bêjin derekî tu gelekî diçê û tê yanî divê sê cara îro tê şêkiriya xwe tu berdewam bikê. Fa li vê dê Tê tenê têbînîk heye ez dixwazim ji we re bêjim. Ev têbîniya ha berî ez werim têbîniyê ez ji we re bêjim wextê we kire derekî berdest de çiqas çavê te pê bikevê tê şêkiriyê tê de zêde bikê. Lê li vê dê Têbîniya me çi ye? Me jiyê te. Wele em şekiriya xwe bi rihê xwe dikin. Mejî, aqil, tê timî xiratgiriyekî. Wê bêje çi? Wê ji te re gelek ramanok û gelek fikra wê ji te re bêje tu çi dikî, ev çi dînatî ye an çawa ew ê çêbê de ka here ev şixulê vala ye. Wê gelek gotinên wilê wê ji te re bêje. Wextê ev gotin hatin ji te re gotin, zanî tê çi bêjî? Tê bêjî huss. Deyneke. Ev ne karê te ye. Ev ne şoxlê te ye. Yanî wextê tu wirê ji ramanê xwe re, ji vê galegalê, galegala min jî xwe re tu bi vî awayî tu dibêjî Yanî tu disekinînî. Tê tê bixêlînî wekî wek çi wextê ev galegala me jî hat ji te re bixêlîne ku û timî timî ev galegala me jî tê wextê hinekî hinkî hestên te nimiz bin. Yanî hinkî tu aciz bê an tu ew bê timî ev galegala me jî ji te re tê. Fe wê ji te wê ji te re gelek tişta bêje weke me gotî çê nabe û tu nikarî û yek car ev tişt te ne rast e û zehmet e û gelek tişta ji te re bêje. Tê tenê wek me ji te re gotî tê texeyul bike tê bixeylênê ku tu bûyî tu bûyî kesek din tu bi xwe re diştexilî û tu ji vî me jî re tu dibêjî ev ne şixulê te ye, ev ne karê te ye. Niha karê te tenê tu baweriya xwe bi Xwedê mezin bikî, tenê tu xweşgomana te bi Xwedê mezin bî, husn zanna te, tenê bixeylêne wek ku ev tişta ha, ev xwesteka ha hatiye çêkirin, hatiye bikaranîn û tu niha tenê karê te Ti tenê şêkiriyê û spasdariyê tê de bikê û tiştê dî tê li ser Xwedê bihêlê. Yanî heger baş bê Xwedê Teala wê ji te re wê çê bikê baştirîn dibe tî. Fe li vê dirê bawer bike, bawer bikin. Ew hestên şêkiriyê û hedan û rehetiyê yê ku dikevê dil û zanavê te de ew tenê bes in. Ew yeqînî û baweriya we bi Xwedayê we bes e. Heta ew tişt çêbûna wan dereng jî bikevin. Dilê te rehet rehet dibê. Dilê te rehnik dibê bi baweriyê û tim dibişirê bi hêviyê. Yanî ev hest tenê bes in. Ev hestên baweriyê tenê bes in. Fe li vê dêm tenê dixwest vê tibîniyê ji we re bêjim ji ber ez dizanim gala gala me jî narawestê. Em li vê dirê di geşta me ya şêkiriyê de em dixwazin rihê xwe baweriya di rihê me de fitreta me çi ye em vekirin wê tiştê. Ji ber tiştên me bawer bikin heger em gihan wê paqijiyê, wê îradeya ku tê rihê xwe bi rihê xwe herî tişta ne bi mejiyê xwe ne bi galegala mejiyê xwe tiştên me tev wê pêk werin. Bi rêdana Xweda û emrê Xweda. Hêvî dikim ev karîbê ez bidim xuyakirin ji we re vê şêkiriya îro. Weke me gotî şêkiriya îro li ser şêkiriya roja sêzdemîn ew deh xwestekên we ê ku li me nivîsîn ê tên Top Ten Desire em ê li wa vegerin, em ê yek bi yek bixwînin, şêkiriyê tê de bikin. Sê dema di rojê de em ê şêkiriyê tê de bikin. Ev bû şêkiriya me ya roja 22em. Hêvî dikim hûn ê karibin, ez bawer im hûn ê karibin pêk bînin. Û bi dawî em ê kevirê xwe yê şêkiriyê. Xweştirîn bûyer çi bûn di roja me de. Em ê bînin bîra xwe û bişidînin ser kevirê xwe yê şekiriyê û ez çi bêjim demê we timî xweşiyê bin înşellah. Timî hûn dilşad û dilgeş û dilrehnik bin bi nûra Xweda. Bimînin di xêr û xweşiyê de.